لسر داخوازا خوجهیا درکه انجمنان اجتماعی کرد سوریه ایرو بصدان ولاتین باجار و گوندوارن درکه لپیشیا مزگفتا معصوم درشویا لباجار درکه کامبون و با ایدئولوژ کرناره بازن خوندنج عالیه پیده و شرمزار کرن bu kombûna hejmareka mezin ji cemawerê encûmena niştimaniya Kurdê li Sûriyê li cihê navborî bi dihana endamên PYD jî li cihekî nêzîkî xwînîşandanê kombûn û êrişî xwînîşandana encûmenê kirin ku hin ji wan jî hatibûn biçekkirin. Her li gorî zanyariyên arikê got hêzên esayişa PYD jî rêgirî li xwînîşandaran kirin û hemû rêyên bajarê Dêrikê li pêşiya xwînîşandaran girtin û nehiştin xwînîşander ji gundewarên Dêrikê bi temamî bigihin cihê xwînîşandanê. Her li gorî zanyariyan piştî destpêkirina xwînîşandanê bi çend xulekî endamên PYD û esayişa wê jî êrişî xwînîşandaran kirin. Ji aliyekî din ve nûçegihanê Arikê li Dêrikê ragihand got hêzên esayişa PYD êrişî wan jî kirin û dest danîn ser kamîreya Arikê. Her wiha gelek mobaylên got vîdeo ji xwînîşandanê re digirtin desteser kirin. Nûçegihanê Arikê li Dêrikê her wiha ragihand got hêzên esayişa PYD Mihemed Elî endamê pîlotbûrêya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel rojnamevan azad cemkarî girtin û heta niha di zindanên PYD de ne. Beriya du rojan û piştî ragihandina demê xwînîşandana Dêrikê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî çekdarên PYD bi ser malên her yek ji Mihemed Elî endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Besê Ebdî endama Komîta Navendî û Umar İsmaîl endamê Komîta Devera Dêrikê yê heman partiyê de girtibûn û ew du dem ji mêran bin çav kiribûn. Ev e demeke Encûmena Niştimaniya Kurdê li Sûriyê dest bi xwînîşandanên cemawerî li dijî biryarên PYD bi taybet bi îdeolojkirina rêbazên xwendinê û yasaya leşkeriya neçarî got ji bajarokê Girkêlekê dest pê kir û gihişt bajarokên Tirbespiye û Çilagha her wiha biryara roja Înê li bajarê Qamişlo jî were li dar xistin.